Beşê pazdemîn. Hindek kes ji devera Yehûdiyayê xwar keftine Entakyoyê û dest bi ferkirina birayan kir û gotin, Eger hîn li dîf destûrê Mûsayê nehêne sunetkirin, hîn neşên qurtal bibin. Lê di navbera wan û Pawlosî û Barnabasê de gengeşe û danûstandeke dijwar çêbû. Piştî hingî Pawlos û Barnabas li gel hindek bawerdarên dî hatine destnîşan kirin ku ser bikevine Orşelîmê û li dor vî babetî çavpêkeftinê li gel hinartî û rîspiyan bikin. Evca piştî kenîsê ew bi rê êxistin, ew di deverên Finîqya û Sameryayê re derbas dibûn û radigihand ku ne cihiyan jî bawerî bi Mesîhî îna, wan dilxweşkirineke mezin bo hemî birayan peyda kir. Demê gehiştîne Orşelîmê, kenîseyê û hinartî û rîspiyan bi xêr hatin lê kir. Wan jî behsê ewan tiştan kir yên Xwedê li ser destê wan kirîn. Û nuke ew hatine vêrê ji Antakya çûne başûrê vêrê heta Urşelîmê. Ayeta 5. Lê hindekên ku ji rêbaza Ferisiyan bûn Û bawerî bi Îsayê jî înabû. Rabûn, rabûn û gotin, Divêt ew bihêne sunet kirin û ferman li wan bihête kirin ku kar bi destûrê Mûsayê bikin.